Niha ez li ser sûrên Amedê me. Li ser sûran jî cihek wek tunelê heye. Hindek dirêj e. Niha ez ê wê nîşanî we bidim. Ka em lê binêrin. Dîroka sûrê, kevirên sûrê çawa ye. Belê hinekî hatiye rûxandin, hinekî hilweşiya ye, bêxwedî maye ev der. Çend sale wisa ye nayê çêkirin. Ev der navçeya Sûriyê ye. Heyf û mixabin cihek wisa dîrokî wisa bi tenê hatiye hiştin, gemar û hilweşandin li vir heye. Hundirê vir jî nayê paqijkirin. Li devereke din ê cîhanê ve niha bûbû navenda turîzmê. Lê mixabin li vê derê her kes xemsar nêz dibe. Hêvî dikim demek nêzîk de wê were çêkirin wê li vê derê temîrek were kirinê. Belê em ji serê din ê vê tunelê ketine, em hatin serê din de derketin. Weke ku we dît gelek xweşik e, lê bes gelek bê xwedî maye. Xemsar her kes nêz dibe. Lewma hêvî dikim demek nêzîk de li vê derê restorasyonek were kirin.